شەپۆڵەکە دنیا کۆرۆنایە بەرەوکێ هەرێما کوردستانی گرتیا و ji ber ku li şapolên din yên koronaya rêja tûjbûn û giyan ji destdanê li dihok zor berz bûn. Lewra jî hawlatiyên dihok daxwaz dikin xelek pitir pabendî rêkarên xwe parêzê bin. Ekîd geleka giringe xelek xwe parêzî da eziyet xwe ji dest nedet û pêgiriyê birên me bikin û çunkî em ê bînîn û ev çend e û ev êşa berbalov bûye û eziyet me têne ji dest dan û Ez vîdarim ji xelkî xwe parêzin ev bêjin pêla çorê gelek matirzîdar e ê vîdarim hemî xwe parêzin me berîngê gelek xelkê xwe ji dest da xweştevît xwe ji dest dan vê nexlê xwe parêzin gelek em xelkî dibînin xwe naparêzin kema me nakene hî vîdarîn hî vîdarîn xelkê me xwe parêzin. Vîdarî ji xelkê xwe ezîz pabend bin rêkariyê şepoleka koronayê ya pirêv e pabend bin rêkariya da xweştevît xwe ji dest nedin rastî ev şepole hêvîdarîn em hemî xwe parêzîn. Berpirsê ragihandina saxlamiya dihok jî dibêjin. Wan wekû saxlamî amadekarî ji bo şepola bêtiya koronayê kirîne. Naf nexweşxanan da rojane kêmtir sed nexweşan bûn. Noke me 172 nexweş naf nexweşxana da hin ku 45 şwana li jêr herasedana dest kirt û 20 kesê şiwan jî ew ku çavdîra çardane. Ev rastî wê çendî digihît ku roj bi rojê korona zêd bêtin parêzgeha dokê herêma Kurdistanê bigiştî. Bo amadekariyê me du rêka xwe amade kiriye. Rêka xwe parastinê ew e ku noke em gel cihetê peywendîdar wê çendîne ku rêma bêne tondkirinê xwe parastinê bi taybet cihet giştî û navendê xandinê da her wasa bo çareseriyê jî me hemî nexweşxanê to amade kirine. Li parêzgeha dihok du nexweşxaneyên taybet nexweşên korona hene û li demê hala zêdetir lê tên beşek ji nexweşxane azadî jî bo nexweşên koronayê tête terxankirin. Lewra jî daxwaz têtekirin hawlatiyên dihok pitir pêgiriyê rêkarên xwe parêzê bikin. Şevreqedir Kursan News Duhok.